1966 da Suruç Doleş köyü. Doğum tarihim oraya. Doğma büyüme. Hayatım çiftçilikle geçti. Hayvancılıkla geçti. Ji wê şinda me zarî xwe da şandine mektebê sewiya wî hatine Eyntap. Çûme çolê yanî hekê şeker pincarî ê ayçiçek ya domates qurutmasê Îzmirê şewilê. Ji wê şinda ez hatime Eyntap vê derê va dimsî îsota me başemiş kir. Makîne makîne me standin vî dimsî na em çêdikin ez zarî xwe tev. Ez û aîla xwe em tev çêdikin. Ama biha ye. Kîlo îsota 13 14 mîlyona ye. Milet tê nikane bikire. Yanî ti fazla karî xwe tune. Hema pê geçimê xwe em mecbûrî dikine. Yanî zarî me sebe bişixulin. Sebê nerne dereke dûr, sebê perîşan nebin. Sebî zarî xwe dişixulin. Navê min Îslim e. Walla ez berê li gund bûm. Em dorê 10 salê jî hatine Eyntabe. Û me zar marê xwe gişandin mektebê. Çiza me kesî eynî mektebê xwe giya qedandin. Hema kesî ti görev nekir. Görev nekir niha mecbûr bû me va îsotan em dikin. Bûkê xwe, qîzê xwe, zarê xwe, kurê xwe em xwe tê dişixulin. Em her kesî anca yomî me dimînê û namînê. Yanî pir tê tiştekî kar tê tune. Hema pê mecbûr pê geçim dikin. Zor jî çûne mektebê kesî ti ew nekir. Yanî kesek nebû görevli. Wergonî vê geçimî dikin. Me ê niha yekê dan başemîş dikin. Ji me re ji êr tê, ji gunda tê, gundê Kilis tê. Îsot tavî. Li vê derê jî em berê em dişon. Dûre îçî wî a îqlamîş dikin. Dûre jî zaten makînê sal çêre derbas dibe. Wanî em ser xêne lê dixin, difiroşin. Hinek jî milet tê dikirê em jê re lê dixin, dikin av didinekê. Em sifte em yanî makînê dixin. Em makînê dixin wan neylon meylona çê dikin. Em rê dixin. Çi do rê dixim xwe pê direşînim. Û royê sê di neql sê neqla têm ser yanî tim xweşmişî di dikim. Yanî îşî o anca yanî ku roy germ bê 10 15 ro 10 ro wanî radibe. 10 ro radibe. O wergonî em pê yanî pê wergo ew dikin. Yanî yanî zehmet e yanî tê ku digot nedê kê nabe. Tê anca tê royê sê careyî lê werî ser. Özelliği vî temiz e. Qatqê içinde tune. El yapım, yêx lê dixin. Temiz çêdibe yanî. Qatî yanî jî ê fabrikê ron e, î me qatî yanî belkî resmê wî dikanî bikişînî jî tam iş dibe yanî. Em mal da çê dikin ê mal hîn dihayî rind e. Temsîla niha ê marketê weyrî em xwe li ferhenga dê şixulî. Temsîla me niha em ferhengê ku em tê de me li were şixulî em tê de naxwin. Hema ê ku merî xwe çêkê başqê. Yanî niha tu xwe şîvekê li ku bikî cîran bikin li ku yî. Yanî wergonî dibe. Yanî em xwe yanî bi xwe çêkî hîn diha diha mantiqilî. Ê ê marketê çi zame nizam xweşiya me nê. Tema şîvê tema xwe tê tune. Temsîla di dest xwe çêkî hîn başqê. Yani acı biberê toj da merçekê zor e yani. Tabii bir şewat e, şixulê xwe zehmet e, çêkirinê xwe nêqolayî, destê te heta êvarê şewit e. Ama însan mecbûr bê sebe nonî xwe mecbûr çê dike. Sebeta heya êvarê êvarê sê çar heva dixwim radikevim destê xwe manî werixî. Dişewîtin destê me. Hebê werike çî wala dixwim pê ku tişkî jan destê min ker bibe. Yani çawa zor e? Bi zehmet e, pirî bi zehmet e. Vaya mesela heta dehra iş navêne serxênê. Te heta vî çê dikî, iş dikî, zemanek darê baran da bibarê mesela tu naylon dikirî, fera dikirî, çişta çi dikirî, sevî eşkirinê wî, sevî qorimayê wî. Zehmet e yani. Ya yani niko yani na em ke va kulfeta herekî ku bişixule xane wayîn vira toblim bişixule em zanim malê me li malê xwe ne. Em zê fabrika çêtir e, dişiş dere çêtir. Em her kes malê xwe zarî me, bûkê me, zarî xwe hûrin, evê xwe hûrin. Em malê xwe dişixulin. Wergonî hîn hîn dawil me re ji çol mala çêtir e, ji dere çêtir e. Yani em her kesî em mêvarî miyomî wan didinê ki em hesabê xwe dikin tiştekî ênî. Ti kar tê tenê. Şûnê em diçûn lê şixulê me dî, çewrê xwe me dî, mesela Eyntab disê ciyayê me jî cî ez şixulî genelde yanî tiştê wanî re wana uğraşmıştım. Yanî em dibên avê firenga, demsî firenga wana çêdikin. Baya jî wanî haqlê min min jî got îsot em çêkin. Îsal min baş em jî kir. Genelde genelde însan tên vê derê dikirê îsota em jî jê re kîloyê wî mîlo nîvê lê dixin avê wî teslîmê dikin darin serxanî xwe bînê me eş dikin. Salê çûnî ku malekê pênc torbe çêdikirin îsal torbakî çêdike. Pir baye yanî. No kîlo ji me re 12, 12 û nîva 13 ji êr têne. Em jî pênc qatî dikine ser difiroşine. Ceyran biha ye, av biha ye. İşte günlük yewmiyê me derdixe. Biha bî yanî ki milet nikanî bikirî jî ha. Mesela yanî kîlo te bî 13 milyon e. Tevilê xistinî 13 milyon dikî. Îde kevil milet kevto kê çito bike. Ê nikanî bikî ha. Berê erzan bû çi te berê mîlarekî dinyak dimistibû. Sal çûn me mîlarekî kir dinyak dimisand me 5 kîlo dimist. Ê sal mîlarekî di torbê mîlarekê ne. Ê dikê çito bibe. Yanî geçim nabî ha.